Helwêsta Îtîlafê derbarê van daxuyaniyên vê dawiyê ji rejîma Esed derdikeve nexasim Fêsal Muqdad. Helwêsta Îtîlafê çi ye di vê derbarê de? Êvar baş, silav bo te, mêvanê te Doktor Ferîd û hemû bîserê Arkê. Îtîlaf ew jî wek hemû beşên opozisyona Sûrî, îtîlaf jî bergê beşekî fermî ye. Yanî ji xwe yanî doza hilweşandina rejîmê kirî ji 2011 de hetanî roja îro yanî tu tu rewatiya rejîmê tune hetanî ku lê vegerîn. Lê tev wiha jî yanî îro gava ku Fêsal Miqdad Tê van gotinê nuh dibêjî yanî gotinê nuh ez bê belkî mebesta te ew te lêdwanê wî ji Rusya Liyewm Belê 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 mamoste ew e. Ev ê dawî ku New Yorkê danê. Yanî ew bi xwe re nakok e. Carekê dibêje berevaniyê dikir ber yasayê navdewletî di bêje xebero li gor yasayê navdewletî Gerek Amerîka ji Sûrî derkeve û gerek alîkariyê bi wek ku ew dibêje bi rêxistinê terorîst re neke. Lê yanî ev gotin baş e li çawa ji xwe re ji xwe re dibîne ku rewa ye yanî ku Rûsya derbasî Sûrî bike 2015 û dinya tev dî dizane ku ne ji derbaskirina Rûsya ba wê hilweşiya. Di wextekê de ku Rûs bi xwe îro şerekî giran li dijî Okranyayê dike, ne tenê qebûl nake ku Okranya destêwerdanê di xaka Rûsya dike, qebûl nake ku îro Yekîtiya Ewropî û NATO bên bên li cem cîranê wê têkiliyê bike, cîranê wê Okranya. Yanî gotinê wî hemû nakok in bi xwe re û heta wekî din jî heta ew rêxistinê ku dibêje terorîst in mebesta wî pê pkk û PYD ê di dinya Baş e mamosta Abdullah hêza xwe ji kê distînin yanî dema ku van daxuyaniyan didin û dibêjin em ê xaka Sûriyê careke din hemî vegerînin piştevanê wan kî ne tevî tu dibêjî niha Rûsya jî her ew jî di şerekî de ye. Li gel Ukraynayê berê baş guhdan dida mijara Sûriyê. Rejîm bi pişta xwe bi kê bihêz dike? Bi dîtina min destpêkê de ne ji ber ku ne ji ber ku hinek piştevaniyê pêr dikin. Yanî îro îro dinyaya azad tev de li dijî rejîmê yî bêguman lê sedemek sereke opozisyona Sûrî bi giştî Ez karim bibêjim û bi taybetî jî ev opozisyonê ku dîtinê xwe bi rengekî zelal nedane xuyakirin derbarî yanî demokrasiyê di hundirê Sûrî de, derbarî mafê kêmneteweyan di hundirê Sûrî de, dewleta em bêjin a elmanî di Sûrî de ew nekirine, ew metirsiyek li cem xelkê heye ê ku yanî xwe didîst dost xwe didîtin dostê gelê Sûrî ji ber wê yekê jî gava ku didît dîtin ku Şoreşa Sûrî hat bi çekdarkirin, ber bi sîleh diçû û em bêjin grûpên çekdar bêtir ew ê yanî serkêşiya şoreşa Sûrî kir ew grûpên çekdar ku nedane xuyakirin baweriya xwe bi demokrasiyê û avakirina dewletek elmanî û metirsiya derdorê tevdî ev yek a didwa a didwa îro hêzên navdewletî û herêmî xuyayê ku ew berjewendiyê wê hîn nehatine ki Evî şerê li Sûrî giran Baş e. Rawestîne kerem bike. Baş e. Rejîm her dem tekez dike, vê dema dawiyê de bêhtir tekez kiriye ku ew ê penaberan vegerîne. Gelo wekû amaje me pê kiriye ku ew piraniya wan penaberên ku derketine Tirkiye û Lubnanê û Urdunê derketine derveyî welêt, Piraniya wan opozisyona Sûriyê ne, red dikin ku careke din vegerin Sûriyê. Heta ku rejîma Esed hebe û desthilatdarî neyê guhartin, ew penaber amade ne ku vegerin Sûriyê yan jî heta ku rejîma Esed amade be û hazir be. Vegera penabera girêdayî yanî bi biryara em bêjin komîteyên navdewletî derbarî vegera penabera Neteweyên Yekbûyî de û wekî dî jî bi yanî biryara navdewletî 2254 ew jî di xuyakirin bê wê kengî û çawa wê xelkê vegerin bi Sûrî. Lê rejîm ji ber gê li dijî em bêjin prosesa navdewletî yê a ji bo çareserkirina doza Sûrî ji ber gê zanin gava ku ew proses ne li gora wê ye gava ku bixwaze. derbasî wê prosesê bibe wê ev rejîm hilweşe. Yanî yek ji yek ji ji 22 54 meselen hilbijartin hilbijartina de gava hilbijartin bi rengekî li gor yasayê navdewletî bê ticarî ev rejîm dernakeve. Ji ber wê yekê rejîm dixwaze ku penabera vegerîne ji bo ku rê qut dike, rê dibire li ser wê prosesê û a de ji bo ev pereyê dewletê em bêjin dostê Sûrî û dewletê mezin terxan kirine ji bo ji nû ve avakirina Sûrî bê ji bo ew pere here ji rejîmê re û pê yanî rewşa xwe baş bike ne ji bo tiştekî din ê penaber venagerin di vê rewşa wiha de. Belê. Mamosta Abdullah heman pirs Doktor Ferîd dibêje lihevatin wê her çêbibe di navbera Tirkiye û rejîma Esed de. Çarenivîsa opozisyona Sûriyê çi siyasî be çi jî çekdarî wê çi be gelo? Ez dibêjim yanî opozisyona Sûrî û hemû gelê Sûrî ê ku yanî di hilweşandina rejîmê re bûn yanî tu carî tu bazar bi tu dewleta re nekirine hetanî çi radeyê wê alî wa bibe ya wê alî wa na nebe. Gelê Sûrî rabû doza mafê xwe kir gava ku tu kes bi wan re tune bû û ne bostik erd bin destê wê de hebû. Yanî qedera miletê Sûriyê îro gava ku azadiyê dixwaze berdewam be di şoreşa xwe de. Lê bêguman gava ku îro her dostekî şoreşa Sûrî dest jê berde dest jê berde yanî hinek zirar digihê lê ne yanî dawiya dinyayê ye. Yanî qonaxek derbas bû piraniya xaka Sûrî bin destê opozisyonê de bû. Û ana her bi her kêm jî dibe lê û heta ku bi hostek erd jî bin destê opozisyonê de nemîne ne yanî wê şoreş ji serê xelkê derkeve. Şoreş ramaneke, fikreke wê di serê Sûriya de bimîne hetanî ku azadiya xwe pêk neyînin dej ew ê şoreşê naqerin ne yanî ga têkilî çêbibin. Lê ev mijar hinkî dirêj jî yanî gelo egera yanî îhtîmala wê Lihevhatinê heya çi derecê mezin e, çi fêde li rejîma Sûrî tê îro ku alîkariyê bike bi bi Erdogan re, belkî Erdogan heft heşt meh di dernekeve yanî wê ser çi esasî û û wê çi fêde li hikûmeta Tirkî bike yanî wê rejîma Sûrî çi bike ji hikûmeta Tirkî re wê çi jê re bike ma ma kare qesedê derxîne ji wir nikare qesedê ji wir derxîne ê wê çi fêdeyê lê bike yanî te nas kir yanî ew mijar hinekî dirêj e yanî ez dibêjim ev îhtîmal ne gelekî mezin e.